Em seh keynê. Gelek kes wê hizir wê hizirê dikin eger ew biçite mala babê xwe yan jî biçite mala dayika xwe yan jî biçite mala hindek nêzîkên xwe, xwîşkên xwe ew dê wê hizirê ketin ew destîriyê ji van naxwazîtin. Mala daybabê tu ye dê bêjtin mala daybabê ma pêtivîtiyet ez destîriyê ji mala daybabê xwe bixwazim. Belê pêtivîtiyet tu destîriyê jê bixwazî. Em seh keynê Rebbil Alemîn çi dibêjtin? Berî tu destîrê jê bixwazî feîzâ dexeltum buyûten eger hîn daxilî malekê bûn. Hîn çi bikin? Mala te ye çi bikin fesellîmû alâ enfusîkum tehiyyeten min indillah. Eger êkê ji hewe daxilî malekê bû hîn çi bikin? Hîn destîriyê bixwazin. Hîn çi bikin? Hîn silavî vê malê bikin. Tehiyyeten min indillah. Rebbil Alemînî azze we cel ev rêke ew bi me danay. Ev silava hosa ya bi rêk û pêk bi me danay. Em silavê êk û du bikin mubareketen teyyibe. Geleka bi rêz e, geleka bi qedr e, ya bi qîmet e, Rebbil Alemîn ev silave û ev menhece bo me danay. Herwesa lazim e em destîrêşê ku do bixwazîn. Lazim e ez destîriyê ji birayê xwe bixwazim. Lazim e ez biçime mala xwîşka xwe ez destîriyê jê bixwazim. Ez pê hizirê nekim bêjime ez ê ji vê bisteme û ez yê jê piştrast im û ez destîriyê jê nexwazim. Heta xwe Pêxember eleyhîsselatu weselam çi dibêjtin? Bêjtin se'elehu recul kesekê pisyara Pêxemberî kir eleyhîsselatu weselam feqale ya Resulullah este'zene ala ummî Ya Pêxemberê xweştivî sallallahu aleyhî wesellem erê ez destîriyê ji dayika xwe bixwazim? Feqale ne'am Pêxember eleyhîsselatu weselam gotê belê Destîriyê ji dayika xwe bixwaze. Evê kesî çi got? Gote înnî me'eha fîl beyt. Ez ê gel dayika xwe de di malê de ez ê dicîm. Nûke çend kes hene tu biçî nusîhetekê lê bikey. Tu biçî bêjiyê dema tu diçiye mala mirovekê xwe yan jî diçiye mala nêzîkekê xwe yan tu daxilî malekê bibe destîriyê jê bixwaze silavê lê bike. Dê çi bêjte te? Dê bêjte mala te mala min e. Mala birayê min e. Ma dê çi destîriyê jê xwazim? Wê xwe bide hedîsa Pêxemberê eleyhîsselatu weselam çi dibêjîtin? Çi dibêjte vî kesî ku ev kesê dibêjte ez ê digel dayika xwe de dijîm. Pêxemberê aleyhîsselatu weselam çi gotê? Este'zene aleyha, destîriyê jê bixwaze, xilas. Piştîngî çi got? Feqale recul înnî xadîmuha, ez yê di vê malê de ez ê ez ê xizmeta vê malê dikim, ez xizmetkarê vê malê me. Dayika min ez ê xizmeta wê dikim. Pêxember aleyhîsselatu weselam gote vî este'zene aleyha. Her dubare gotê destîriyê jê bixwaze. Lazim e tu destîriyê jê bixwazî. Piştî hingî Pêxemberê eleyhîsselatu weselam gotê Etuhibbu en teraha uryanen? Erê tu yê razî yî tu dayika xwe bibînî bê sitare? Ekîd, ekîd bêguman ne. Ekîd bêguman em pisyara her kesekê bikin ku tu daxilî her malekê bibe em bêjine wî erê tu yê razî yî Xwedanê vê malê bibînî yan jî jina vê malê bibînî ya bê sitare erê tu yê razî yî? Ekîd tu yê razî nînî. Madem tu yê razî nînî, madem tu vê çendê razî nînî, madem tu dê kevê di haletê îhracê de, lazim e li ser te tu çi bikî? Lazim e li ser te tu emrê Pêxemberê eleyhîsselatu weselam bi cih bînî. Sistahiyet emrê Pêxemberê de nekî eleyhîsselatu weselam. Emrê me yekî rê bi cih bîne. Vê çendê bi xwe nedane bêjê ez niyas im, ez yê lê bisteme, çend sal ez ê gel de dijîm. Ma bi çi pêtivîtiyet ez destîrê jê bixwazim? Lazim e tu destîrê jê bixwazî. Ka çawanê Pêxember eleyhîsselatu weselam gotiye evî kesî tu destîriyê bixwaze. Gotiye este'zene eleyha feste'zene eleyha yanî tu destîrê jê bixwaze xelas. Piştî ev e ev ev çende çêd bîtin piştî Pêxemberê eleyhîsselatu weselam gotiye vî kesî erê tu yê razî tu tu bibînî bê stare ekîd neyê razî ye. Gotiye madem hosa ye destîrê bixwaze. Madem hewl û serober hosa ye neçiye di malekê de îlle tu destîrê bixwazî. Da tu îhrac nebî.